قادا هەلبەستە کوردی یا ڕەسەن و کلاسیکدا لە ڕۆژئاوای کوردستانê هەلبەستوانê کورد مەڵە نووریê هەساری یەک ji şaعirên sereke û pir berhem bû. مەڵە نووری ساڵا 2000 دیوانەکە xweya balkêş li pirtûkxana Kurdî zêde kir bi navê Zeviyek Gazîdan. Li tanişta helbestên li ser zimanê Kurdî, evîndarî û dildariyê û helbestên felsefî û li ser hebûn û nebûn, jiyan û mirinê, melayê me dîsa bi giranî li ser mijara êş û kovanên gelê Kurd û welatê wan radwesta û bi dilekî şewitî û kezebeka peritî li ser wan dikale û dinala. Di helbesta evîna welat zor e, mele nûrî ku wek seydayê pirêşan jî dihat naskirin, bi kûr û dûrî li ser dîroka Kurdistanê disekine û diyar dike ku welatê Kurdan bi xweza û suruşta xwe pir xweş û bedewe, lê sed heyf û mixabin ku welatekî sêwî û bêxwedî ye û dibêje. Ev welatê bax û bustan, nêrgiz û beybûn û gul ku di cîhanê bi denga maxudanê wî kî ye? Av û kanî jê dipalin dehl û mêrgan av didin, deşt û zozan û gelîne lê welatek sêwî ye. Zab û rûbar û newalin dar û talan û devî, zaxur û lat û zinarin wey gidî bêxwedî ye. Mele nûrî bi ber guhê Kurdên xwe dixek û hay ji xwe hebin, kesî wan nîne ji xeynî wan û eger hûn pişta hev negirin, ne çiya û ne jî dinya piştevaniya we nakin. Lewma divê hûn pişta xwe bi destê xwe bixwînin. Mele nûrî di helbesta xwe ya li jêr navê Gazîdaneka Gazinî de ku yekem helbesta dîwana wî ye, ne tenê dagîrkerên Kurdistanê şermezar dike, lê bi tundî dewletên mezin û bihêz ên dinyayê mîna Brîtanya, Fransa, Rûsya û Amerîka rexne û şermezar dike ku berê û niha jî Kurdan dixapînin û berjewendiyên xwe nadin bi tiştekî din û dibêje. Çar dijminên Kurdan hene bêderfe û bêewlene, ew İngilîzê bêfedî carek me qencî jê nedî, Kurd û Ereb berdane hev peyda ji ber wan kiriye rev. Şarê Fransa mûgever hiştin gelê Kurdî bi der, Rûs carekê dostê me bû ta ku derî jê re vebû. Amerîka peyda bû heval, me daye ser çendakî pal, bextê Amêrika bû rizî, destê me berda bi dizî. Bessam Mustafa, Rûdaw.